Destpêke sixêr hatine wet em ser sera û ser çava hatin. Em jî weka belediya borikin em vî kar û xizmetiya ka dikin. Karê rêya, karê paqijiyê, karê avê, karê muwelida her karîkî bikevê ser milê me em ê bikin û her tiştekî bikevê ser milê me jî em ê bikin. Em niha dest bi rêya dikin pêşiya zivistanê hûn zanîn ev rê me nedixweşên dora mistişfaya dora medresaya bi rê di alemê ne zarok û diçine medreseyê diçine misteşfa wan rê me gelekî ne baş in gelekî xerab ne. Em jî me jî kar dest avête vî karê em vî karî bibene sera van rêya çê bikin dora van misteşfa wan û wekû ditir jî karê me paqijiyê ya ê paqijiya nêvgunda ê kabîsê ne ê terekterê ne paqijî her kî erdî hebê xêrik bê li kî erdî hebê em li wê derê berdewam in her paqijiya li kî derê hebê û ê avê jî em jî berdewam in ê avê jî em avê bilav dikin nêvgund malên neban diravê wan nebê em bi tunel denê tê xêr û şer ben em bi tunel denê tê em li xizmeta wan de ne her karîkî bêjine me wextê ne dewama me jî bê bi karê paqijiyê ev xêr û şer mihtac bin bi avê mihtac bin em di berdewam in û muwerdên me hene ne kehreba wan mistemir em tavî jinê tê heta wextê xêra wan jî bila nebê em mubaşir tavî jinê tê malê diravê wan nebê hinek malê belengazine malê heka no hinekî bêne gund em berdewam in bi avê bi kehrebê bi paqijiyê hinek mal hene em diçin malê wan jêr paqij dikan hinek mal hene zilamê wan nîne em diçin berdewam in her vî karê xwe de em li berdewam in. Me meclisê me re harîkar in asayîşa me me re harîkar e van rêya û çêkirinê niha li pêş demê zivistanê berî zivistan lê miştine ev kobrî ew bine mesela hinek jê nedivekirîne mî vedikan hinek rê av dide ser malina em ê wan rêya çêdikan gundê Borik de niha vê gavên vî karî dikin gundê Borik de.